من bihîst ku padîşahekî kuştina esîrekî ferman kiribû. Esîrê bêçare di vî halê xwe yê bêhêvî de dijûnê padîşah dida û gotinê nexweş digot. Çawa ku dibêjin her kê dest ji canê xwe bişo, her çî di dil de hebe dibêje. Wexta zarûret ku rêya revê nema, dest diçe ser şûrê tûj hema. Dema bêhêvîtiyê de zimanê însan vedibe, wekî pisîka têkçûyî êrişê kûçik dike. Padîşah pirs kir, çi dibêje? Yek ji wezîrên qençdil got: Ey padîşahê me! Esîr got: Qenc mirov ew in ku hêrsa xwe dixwin û mirovan dibexşînin. Rehmet kete dilê padîşah û ji biryara serjêkirina wî vegeriya. Wezîrekî dinê ku dijberî wî wezîrî bû, got: Ji me însanan re ne layiq e di huzûra padîşahan de ji xeynî rastiyê gotinan bibêje. Evî esîrî dijûnê padîşah da tiştê nebaş got. Melik ji ber wê gotinê rû daxist û got: Ew derewa wî ji me re xweştir e ji wê rastiya ku te got. Ji ber ku berê wî ber bi qenciyê ye û yê te ber bi xebîsiyê ye. û xîretmendan gotine: Derewa ku qenciyê tîne, baştir e ji rastiya fitnê tîne. Her kê ji şahr re gotinek bêje, heyf e ku ji xeynê qenciyê bêje. Li ser taqa Ferîdûn wiha nivîsîbû: Cîhan ey bîrader nema ji bo kes, dil bi cîhan aferîn re girê dî bes. Bawer neke bi milkê cîhan nedê pal û pişt, ku gelekî wekî te xwedî kir û kuşt. Ku ahenga çûnê kete canê pak, çi li ser text be mirin, çi li ser rûyê xak.